ev gundê Hermayê Baxlî Ceylan Pınarı heştê mal tê heye dor du sûd însanî tê heye îdara van însanana ev erdanan in herkê erdê wan çel dolme heştê dolme şwar gariz genim pembo diçînin û îdarata însana ji van erdanayê belê gundê Herma gelkî xweş e fireyê însanê wê pir baş e û va hûn dibînin gundê me mezin e milletê me îdareta xwe ji van erdana dike giş erdê çewra me hawîdora me giş erdê genim diçinin gariz diçinin pembo diçinin îdara wan ji vir e wekî tuxebatê dinê nakin giş van xêra wan erdanayê û gundê me xweş û nêzîkî serê qaniyê nêzîkî serê qaniyê Ceylan Pınarı ara wê 12 kilometreyê nêzîkî îş mişê wan alvên malvêra wan derin Ceylan Pınar îşê xwe dibînin û herkes ulaşıma wan heye û ji xwe derin nûtên û gelê temaşevanê hêja bibînin xweşiyê bi xatirê we silav û rêj wergişarin.